Lawjên Yeremya Beşeyek Emîn Ew bajarê ku bi gel ve tijî bû, çawa tena xwerûdine. Di nava netawan de mezin bû. Bû mîna ji nebiyê. Di nava serbajaran de mîna mîreyek bû. Bû yê ku xeracê dide. Şevê bê û nalînê digirî û hêstirên wê li ser lamên wê ne. Ji hemûyên hezkirên wê xemrevînê wê nîne. Hemû hevalbendên wê xayintiyê pêre kirin. Bûn neyarên wê. Cuhuda bona cefakişandinê û koletiyek giran bike çû sirgûnê. Di nava neteweyan de rûdine. Cê rehet nabîne. Yên ku tengasiyê de pê wî diqewirandin, gişt gihaştin wî. Rêyên Siyonê şînê dikşînin. Ji ber kesekî ku tên cejnên bijartî nîne. Hemû deriyên wê tenha ne. Kayînên wê dinalin. Qîzên wê yên ku neçûne mêr de aciziyê de ne. Ew jî bi xwe di nava janan de ye. Neyarên wê derbasî serî bûn. Karên dijminên wê dirê de ne. Ji ber ku ji zêdehiya gunehên wê xudan wê xist tengasiyê. Zarokên wê li ber neyar çûn sirgûnê. û hemû xweşikiya qîza Siyon ji ber wê reviya. Serokên wê bûn mîna askên ku nikarin çêregehê bibînin. û li beriyê ku dawiyê diqewirîne bêteqet dimeşin. Orşelîm hemû tiştên xwe xweşik yên ku di rojên wê kevin de bûn, di rojên perîşanî û cefê de di bîra xwe de tînin. Dema netewa wê gava alîkirê wê tune bû, kete destê neyar, neyarên wê dîtin. Li têkçûna wê keniyan. Orşelîm sucê giran kir. Ji ber vê yekê mindar bû. Heçiyên ku wê dihesibînin wê biçûk dibînin. Ji ber ku tazîbûna wê dîtin, ew jî dinale û paşê xwe dizîvirîne. Mindariya wê di dawên wê de, dawiya xwe di bîra xwe de naanî. Ketina wê jê jî tiştekî ecêbkir e. Yê xemrevîniyê jê re dike nîne. Ya xudan, zebûniya min bibîne, ji ber ku neyar bi kibrê veket. Li ser hemû tiştên wê xweşik re, neyar destê xwe dirêj kirin. Ji ber dît ku netewe ketin cihê wê pîroz, ew neteweyên ku tebona wan emir dabû ku bila nekevin civaka te. Hemû netewa wê dinalin, li nan digerin. Bona ku hew canê xwe xelas bikin tiştên xweşik bi xwarinê vedan. Ya xudan, binêre û bibîne, ji ber ku ez perîşan bûm. û hemû yên ku ji rê ve derbas dibin, ma bona we ew ne tiştek e. Qenc binêrin û bibînin. Derdek mîna ya ku serê min vatiyê gerandin heye. Ew derdê ku xudan di roja hêrsa xwe sor de bi vê zehmetê min re da kişandin. Ji jor ve agir berdana hestiyên min û wan xwarin. Bona lingên min torê raxist, min paşverû kir, min xopan kir. Ez di hemûya rojê de bîrçûyî me. Nîrê gunehên min bi destê wî ve hate girêdan. Ji wan honanek çêkirin û bi stiyê min ve hatin derbaskirin. Hêza min çikand. Xudan min da destê kesên ku hêza min têra li hember wan sekinandinê nake. Xudan di hundirê min de hemû zilamên min ên dijwar bi tuneyî hesibandin. Bona ku xortên min bişkînin, civakekê bi ser min veban kirin. Xudan qîza cuhuda ya ku neçûye mêr, wekî di mahserê de eciqand. Ez bi vana digirîm, çavê min hêstiran dirjîne. Ji ber xemrevînkirê ku canê min anîye cî, ji min dûr e. Lawên min xerab bûne, ji ber ku neyar serfiraz bûn. Siyon destê xwe vekirine. Lêbelê yê ku xemrevîniyê jê re bike nîne. Bona ku yên li dorê ne bibin neyarên wî, xudan emir da Aqub. Di nav wan de Orşelîm bû tiştekî mindar. Xudan bi da de, ji ber ku ez li hember emrê wî bûma sê. Niha ya neteweno, hûn gişt guhdarî bikin û derdê min bibînin. Qîzên min ên ku hîn nezewicîne û xortên min çûn sirgûnê. Bangî yên ku ji min hez dikin kirim. Lêbelê wan min xapandin. Bona ku canê wan bê tecî, demal bajêr, ji xwe re li xwarinê digeriyan, kayîn û kalepîrên min li bajêr canê xwe dan. Binêre ya xudan, ji ber ku tengasiya min heye. Xwîn ji hundirê min ve diçe, dilê min tevlehev bû, ji ber ku ez zaf asê bûm. Ji derve şûr min ji zarokê min ve dike, li malê mîna mirinê. Nalîna min bihîstin, lê dîsa jî kesî ku xemrevîniyê li min bike nebû. Hemû neyarên min bêtariya min bihîstin, ji ber ku teveya kiriye, bi şahiyê coşiyan. Tu yê roja ku te daye bihîstin bîne, dê ew jî bibin mîna min. Bila her xerabiya wan bête ber te û te bona hemû gunehên min çi min kiribe li wan jî bikin. Ji ber ku nalînên min gelek, dilê min jî bîrçûyî ye. Beşad û emîn. Xudan de hirsa xwe de qîza Siyonê bi ewrê tarî ve çawa nixumand. Xweşikiya İsraîlê ji ezmana navê terdê û di roja hirsa xwe de îskemla bin lingên xwe di bîra xwe de naanî. Xudan hemû welatên Aqub da qurtandin. Heyf li wan naanî. Keleyên qîza cuhuda bi xezeba xwe xera kirin. Wan heta erdê daxistin.
Kraleti û serokantiyên wê xera kirin. Bi hêrsa sor hemû qiloçên İsraîlê jê kirin. Ji ber neyar destê xwe yê rastê şûnda vekşand û mîna agirê pêt yê ku bi dor û ber dixwe û diqedîne ve Aqub şewitand. Mîna neyar kevana xwedanî destê xwe yê rastê rakir û mîna neyar çik sekinî. û hemûyên ku bi çav ve xweş tên kuştin, hêrsa xwe mîna agirê sor bi ser çadira qîza Sîyon verijand. Xudan wekî bibe mîna neyar bû. İsraîlê daqurtand, hemû qesrên wê daqurtandin, keleyên wê xera kirin û qîza Cuhuda de qêrîn û hewarê zêde kirin û çepera wê mîna çepera bexçê ra kir û avêt. Cihê civandinê xera kir. Xudan li Sîyonê cejna bijartî û sebtê da ji bîr kirin û bi hêrsa xwe yê dijwar qiral û kayîn di çavê xwe de biçûk kişt. Xudan pêşkeşîgeha xwe rakir û avêt. Ji cihê xwe yê pîroz kerihî. Dîwarên qesrê Orşelîmê dan destê neyaran. Mîna roja bijartiya cejnê wan di mala Xudan de galegalê kirin. Xudan nêtanî ku dîwarên qîza Sîyonê xera bike. Ben lê şidand, destê xwe ji xerakirinê ve nekşand û ji meterîsê û ji dîwarê re şînê da kişandin. Her du jî bi derdin. Deriyên wê bi erdê veçûn, zendên deriyan şikandin û tune kirin. Qral û serokên wê di nava gelên ku zagonên wan nîne de, belê, pêxemberên wan ji Xudan ve xewn û xeyalê nabînin. Kalepîrên qîza Sîyonê li erdê ve rûniştine û bêdengin. Axê avêtin ser serên xwe, cilikên xwe kirin. Qîzên Orşelîmê ên ku nezewcîne serên xwe bi erdê ve xwar kirin. Bêyî hêsirrijandinê çavên min diqedin. Hundirê min xwîn dibe. Ji ber şikestina qîzan tewam min kezeba min bi erdê vericiya. Ji ber ku di qadên bajêr de zarok û yên di pesîrê de ne ji bîr ve diçin. Demal qada bajêr mîna birîndaran ji bîr veçûn, dema canên wan birijin sînga dayîkên wan ji dayîkên xwe re dibêjin, ka xemrûgenim li ku derê ne? Ma ji te re çi şadeyiyê bikim? Ya qîza Orşelîmê, ma ez çi bikim mîna te? Qîza Sîyon ya ku nezewciye, ma ez çi ji te re mînak bigrim ku xemrevîniyê li te bikim? Ji ber ku baxora te de mîna behrê mezin, madê kî şîfê bide te? Bona te pêxemberên te xewn û xeyalên derewîn û bêmane dîtin û bona ku surgûnên te şûnda vegerînin, fesadiya te dernexistin olê û bona te pêxamên derewîn û yên ku dibin surgûnê dîtin. Hemûyên ku ji rê ve derbas dibin, bona te çepikan lê dixin. Ji qîza Orşelîmê re seriyên xwe kil dikin. Difikînin û dibêjin. Ma bajarê ku jê re digotin kêfxweşiya hemûya dinê, gihîştiya xweşikiyê ev e? Li dijî te hemû neyarên te devê xwe vekirin, difikînin û diranan diqirçînin, dibêjin. Ma wê daqurtandin, bi rastî roja ku em li bendê bûn, ev roj e. Me wê dîtin û lê nihêrtin. Xudan tiştê ku lê nêtanî bû kir. Gotina ku di rojên berê de emir kiribû anî cî. Xera kir û heyf lê neanî. Li hember te neyarê te kêfxweş kir. Qiloçên neyarê te bilind kir. Dilên wan ji Xudan re feryadê dike. Dîwarê qîza Sîyonê, bila şev û roj hêstirên te mîna xwînê lehiyê birijin. Raneweste, bila çav bîbokên te rihet mekin. Rabe, şevê destpêka nobetan de biqêre. Dilê xwe mîna avekê li ber wecê Xudan ve biricîne. Bona canê zarokên ku li ser her kuçeyê ji birçîtiya ji bîr ve diçin, destê xwe ji wî re rake. Binêre ya Xudan bibîne. Ma tekî wisa kir. Ma bila pîrek berên xwe zarokên ku di himbêzan de tên kişandin bixwin. Ma qey bila Kayîn û pêxember di cihê herî pîrozê Xudan de bên kuştin. Du kuçeyan de zilamê xort û kalepîr li ser axê radikevin. Bi şûr veketin. Qîzên min ên ku neçûne mêr û xortên min, te di roja hêrsa xwe de wan kuştin. Ser jê kirin, heyf li wan neanîn. Te ji her alî ve bangî yên ku ez ji ber wan bêzarim kirin. Mîna rojek cejnê kes nebû ku di roja Xudan ya hêrsê de bireve xelas bibe û ji ber bimîne. Neyarê min zarokên min ên ku di himbêzê de kişandime û mezin kirime qedandin. Beşa sevemîn. Ez ew zilamim ku ji çoyê xezeba wî zehmetê kişandim. Wî min ajot û ne di ronayiyê de, di tariyê de dameşandin. Bi rastî di tûmiya rojê de dizîvire û destê xwe li dijî min dizîvirîne. Goştê min û hestiyê min dirandin, hestiyê min şikandin. Li hember min dîwara vekir û dora min bi talî û zehmetiyê vegirt. Mîna miriyên dema kevin di cihên tarî de min da rûniştandin. Dîwar li dora min vekişand û ez nikarim derkevim, zengîra min girantir kir. Dema ez bijêrim û alîkariyê bixwazim jî, bendekê li ber duayê min ve dikişîne. Bi kevirên qewartî ve dîwar kişandriyên min, riyê min li hev gerandin. Hirçek,
Eko bona min li kemînê radikeve şêrekê xwe veşartiyê yî. Rêyên min çewt kirin û min peritand û min xerab kir. Kevana xwe kişand û bona tîrê min mîna nîşanekî danî. Tîrên ku di kavdana xwe de bû li gurçikê min veçikandin. Ez ji hemûyan tewa xwe re bûm kenokî û di hemûya rojê de ez strana wan im. Min bi êşe ve têr kir. Ava pelînê têra xwe min re da vexwarin. Diranên min jî bi kevirên çeqilê ve da şikandin. Min xist xweliyê. Te canê min jî ji selametiyê ve dûr xist. Qenceyê ji bîr kirim û gotim hêza min û ji aliyê xudan ve hêviya min tune bû. Zehmeta min û perîşaniya min giyayê pelînê û ziravê di bîra xwe de bîne. Hîn jî canê min wan di bîra xwe de tîne û di hundirê min de xwar dibe. Ez vêya tînim dilê xwe, ji ber vêya hêviya min heye. Ji xêra xudan e ku em helaq nebûn, ji ber ku dilovaniyên wî naqedin. Ew her sibe teze dibin, dilsoziya te mezin e. Canê min dibe ku para min xudan e, ji ber vêya ez hêviya xwe bi wî vegirê didim. Bonayê kulbenda wî ye, bona canê ku lê digere xudan qenc e. Hêvîkirin û bêdengiyê li benda xelaskirina xudanmayîn qenc e. Bona mirov di ciwantiya xwe de nîr kişandin qenc e. Bila tena xwerûnê û bêdeng be, ji ber ku wî nîrxisiye û stêvî. Bila devê xwe têxe axê, dibe ku hêvî bibe. Bila lamên xwe dirêjî kesê ku dê lê xe bike. Bila bi rezaletiyê ve têr bibe. Ji ber ku xudan ava din ji xwe navêje. Ji ber ku derd bide jî li gora zêdeyiya xêra xwe dilovaniyê dike. Ji ber ku bi xwestekî zehmetê nake û lawên mirov bi keser nake. Hemû ihsînên dinê di biliningan de ecikandinê, li ber weceyê bilind çewtkirina mafê mirov, di doza wî de neheqiyê mirovkirinê xudan rast nabîne. Ma heta ku xudan emir dide, dê kî tiştekî bibêje û ew ê bête cî? Ma qencî jî xerabî jî ji deveyê bilind dernakevin. Mirov zilamê ku dijî çima gilê cezê sûcê xwe dikin? Em lêkolînan li rêyên xwe bikin û biceribînin û dîsa vegerin xudan. Ji xwedayê ku li ezmanan ere, tevî destên xwe dilên xwe jî bilind bikin. Me gunehan kirin wan bûn asê. Telme neborandin. Te bi hêrsê ve xwe nixumand û me qewirandin. Te bê merhemet me kuştin. Te xwe bi ewrê ve nixumand. Dua jê derbas nabe. Te di nava neteweyan de me kirin guhûr û tiştekî qirêj. Li dijî me hemû neyarên me destên xwe vekirin. Ji me re toqîn û kortik, galegal û şikestin bû. Ji ber şikestina qîzanê tawa min çavên min hêstirên lehiyan dirêjînin. Bê sekin, bê rawestin çavên min hêsran dirêjînin. Heta ku xudan li jêr ve nihêrt ji ezmanan vedît. Ji beriya hemû qîzên bajarê min êşa çavên min xweberda dilê min. Yê ku bê sedem bûne neyarê min mîna civîkekê bi dijwarî nêçîra min kirin. Di sarincê de jiyana min helaq kirin û keviran avêtin ser min. Av ji ser serê min ve çûn. Gotim ez qediyam. Ji bin sarincê ve bangî navê te kirim ya xudan. Te dengê min bihîst. Guya xweşbanga min ji hewara min re negre. Roja ku bangî te kirim tu nêzik hat. Te got me tirse. Te dozên canê min dîtin. Ya xudan te jiyana min xelas kir. Te neheqiya ku li min hatiye kirin dît ya xudan. Mafê min bike maf. Te hemû tolhildan û hemû ramanên wan ên ku li dijî minin dîtin. Gazinên wan ya xudan hemû fikrên wan îl dijî min. Gotinên yên ku li ber min sekinîne û tumiya rojê de ku dolabên wan îl dijî min te bihîstin. Li rabûn û rûniştinên wan binêre. Ez bûm strana wan. Tu êl gora karê destê wan berdêlê bidî wan ya xudan. Tu ê dilhişkeyê bidî wan. Bila naleta te ser wan be. Tu ê bi hêrsê ve bera pê wan bidî û wan ji bin ezmanên xudan ve helaq bikî û bavê jî. Beşa çaremîn. Zêr çawa zenûn bû? Zêrê safî çawa hate guhertin? Li serê her kuçeyî kevirên ciyê herî pîroz rijiyane. Lawên Siyonê bi rûmet, ên ku bi zêrê safî ve hatine weznandin çawa bû ku mîna karê destê kuzvan, mîna kuzên axînê hatin hesibandin. Heta çeqal jî guhanên xwe didin, ji çêlikên xwe re din mêtin. Qîzanê tawa min mîna hiştirmeyên li çolê bû bêînsaf. Ji tîbûnê zimanê zarokê mijokê bi polkeya wî ve dizeliqe. Zarok nan dixwazin, yê ku ji wan re hûr bike nîne. Ew ku xwarinên qej dixwarin. Li kuçeyan perîşan bûn. Ew ku li ser erxevaniyê ve hatin mezin kirin, komên zibilê hembêz kirin. Bêyî destlêxistinê li ber sûcê Sodomê, wekî ku di derbikê de xera bû be, fesadiya qîzanê tawa min hîn jî mezintir e. Begên wê ji berfê ve paqiştir, ji şîr ve spîtirin. Ji aliyê tenê ve ji mercanê gewestir bûn. Şiklên wan mîna yaquta ezmanî bû. Wecên wan ji komrê ve reçtir bûn. Di kuçeyan bûn ku neyên nas kirin.
Çermen wan besti wan vezeliqin. Hişk bû û bû mîna êzingê. Yên ku şûr wan kuştine ji yên ku xela wan kuştinê kêfxweştir in. Ji ber ku vana ji tunebûna berê zeviyê ve dihincerin û dihilin. Pîrekên dilovan bi destên xwe ve zarokên xwe kelandin. Ew di şikestina qîzan netewam min de ji wan re bûn xwarin. Xudan di xeyda xwe de serfiraz bû. Hêrsa xwe yî bi xey dirijand û agirê ku bingehên Sîyonê dixwe û diqedîne ji hundirê wê ve pêxist. Tu kes ji qiralên dinê û hişyên li dinêr û diniştin bawer nedikirin ku dê neyar û dijmin ji deriyê Orşelîmê ve bikevinê. Ji sucên pêxemberan, ji fesadiyên kaînan e. Wan ku di nava bajêr de xwîna salahan rijandin. Di kuçeyan de mîna koran digerin. Bi xwînê ve gemarîne. Wisa ku kes destê xwelkince wan naxe. Bi gotina vekşin ve bi wan re qêriyan. Mindar, vekşin, vekşin. Destî lê mexin. Dema reviyan û mîna teralan geriyan di nav neteweyan de bila êdîl vir nebin mêvana te gotin. Wecê xudan wan belav kirin. Dê êdîl wan nenêre. Kaînan nehesibandin. Ji kalepîran re keremê nekirin. Ev bi valahiyê buna xwelbenda alîkariyekê ne. Êdî çavên me çilmisandinê de ne. Em hemal benda neteweye ku nikare me xelas bikin man û man. Şopên me dikewirînin, em nikarin di kuçeyên xwe de bigerin. Dawiya me nêzik e. Rojên me tijî bûn. Ji ber ku dawiya me hat. Yên ku li pê me diqewirînin, ji qertelên ezmanan ve çalaktirin. Li serê çiyan pê me qewirandin. Li çolê kêmînê ji me re danîn. Hilma jiyana me, Mesîhê Xudan di kurtika wan de hate girtin. Me bona wî digotin, em ê di nava gelan de di siya wî de bijîn. Qîza Edomê ya kulwarê û sê ve rûdine ji şabûnê ve bicoşe û kêfxweş be. Dê kasê ji te re jî were. Tu yê serxweş bibî û xwe tazî bikî. Qîza Sîyonê, dawiya ceza fesadiya te hat. Dê carekî din te nebe surgunê. Qîza Edomê, dê li fesadiya te binêre. Zucên te derxîne olê. Beşa pêncemîn. Ya Xudan, tiştê ku hatiye serê me di bîra xwe de bîne. Binêre û şermezariya me bibîne. Mîrasê me derbasî biyanan bû. Xaniyên me derbasê xerîban. Em bûn sewî, bav nîne, dayikên me mîna pîrekên bî. Me zîv dan û ava xwe vexwarin. Êzingê me peratên. Yên ku me diqewirînin li patika me ne. Em westayî ketin. Ji me re aramî nîne. Bona ku bi nan ve têr bibin, me destên xwe dirêjî Misr û Aşûrê kirin. Bavên me sucê kirin û êdî ew nînin. Me fesadiyên wan hilgirtin. Di ser me de kole serweriyê dajon. Yê ku ji destê wan xelas bike nîne. Ji ber şûrê li çolê yî em nanên xwe bi buhayiya canê xwe bi dest vedixin. Ji ber germayiya xelê ya ku dişewitîne çermê me mîna firnê reş bû. Li Sûyeyê pîrekan li bajarê Cuhuda jinên ku neçûne mêr nizm kirin. Serok ji destê xwe ve hatin daliqandin. Kalepîran nehesibandin. Xortan kevirên aşê kişandin û dibin êzing de zarok çerixîn. Kalepîr ji ber deriyê bajêr û niştinê ve xor jî sazên xwe qut bûn. Şabûna dilê me hate birîn. Reqsa me zîvirî şînê. Ji serê me taş ketin. Wey li serê me. Ji ber ku me suç kirin. Bona vê dilê me bîrçû ye. Ji ber vana çavên me reş bûne. Ji ber çiyayê Sîyona ku bûye wêran li ser wê rovî digerin. Tu, ya Xudan, di texta xwe de abadîn rûdinî. Texta te ji nifşe heta nifşeyan didome. Ma çima tu abadîn me ji bîr dike? Di domayîka rojan de çima tu me berdidî? Me vegerîne xwe ya Xudan û em ê bizîvirin. Mîna berê rojên me nû bike. Lêbelê te bi tûmî me ji xwe avêt. Li dijî me zehf bi hêrsî.